Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 94. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em guhabî me em guhabî behsa babu fadlil bukai min xeşyetillahi teala ve şewqen îleyhî mû ji bo xofa Xwedê, ji tirsa Xwedê welî bikeve dilê ma de heta çavê mû hêztir bike û mû bigirî û mû ji bo Hesreta ni'metên Xwedê, hesreta cemala Xwedê û rizaa wî, mû bijî me ev dest xwe neyêxist, mû ser halê xwe bigirî ka fezîleta vê çi ye. Me behsa vê dikira, em guhabiye hedîsa 450 ha, hedîsa 450ê, We enhu, dîsa ji Ebû Hureyre hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, qale dibêje, Qale Resûlullahî sallallahu aleyhî weselleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam hûlî got, Seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihî yewme la zille îlla zilluhu. Heft sinfê insana, heft qismê insana hene roja qiyametê ku ji xeynî sêhka erşê Xwedê, ji xeynî sêhka Xwedê bîne ser serê ma, ti bî sêhe tinîne, ti kes nika bi çi bin ti sehîkên hûnik da wê germha mehşerê da ti sihet li tinîne ji xeynî sêhka Xwedê çêkirî, sêhka erşê Xwedê. Heft qismê insano hene Xwedê wa bin wa sêhka da bi cih bide wa. Îmamun adîlun ve şabun neşe'e fî îbadetillahî ve raculun qelbuhu mu'ellequn fil mesacîd hûrî dewam dike, bîje sinfa ewil ev e, îmamun adîlun. Ew reîs û hukûmdarên adil. Ew reîs û hukûmdarên adil. Li bi edalet tevgeriyê dikin, muamele dikin neqeba insana da ji edaletê şaş nabe. We şabun neşe'e fî îbadetillahî teala, ew lawikê li nav îbadetê Xwedê de mezin bî. Yanî çavê xwe vekirî û xwe li nav îbadetê Xwedê de dîtî, taetê Xwedê de dîtî û vêca kêmahiyê neyê xilvê de. Welî sirf li nav îbadetê Xwedê de mezin bibe, ew lawê welî. Ve raculun qelbuhu mu'ellequn fil mesacid, ew mirovê qelbê wî girêdayî bi mizgefta ba. Qelbê wî her wextê li mizgeftê bo girêdaye ku kengê yê bang bide û ez ê herim nimêja xwe bi cemaet bikim. Ew însanê qelbê wî welî dewam li fikara wî ser mizgeftê. Ve raculani tehabba fillahi ictema'a aleyhi ve teferreqa aleyhi. Di mirovên ji bo Xwedê heş hev bikin û ji bo Xwedê bigihîn hev û ziyareta hev bikin, ji bo Xwedê ji nik hev cuda bibin, ji hev veqetîn. Yanî guhandina yanî guhandina waya bal hev va jî û qetandina wa jî sirf ji bo Xwedê be. Ji bo Xwedê bikîn hev, ji bo Xwedê ji cem hev biçin. Yanî em mesela çawa bo ji bo Xwedê cem hev biçin, tên cem tên cem hevû de û piştî dibêjine te here vî îşê munasib bike ji bo riza Xwedê ez ê herim vî îşê hev bikime û ji bo yanî seb vê niyetê ji hev cem hev ji nik hev diçine. Ve raculun da'athu imra'atun zatu mansab mansibin ve cemalin feqale inni axafullaha. Vêca zelamek di jî yanî sinfek di jî ya insana heye ew jî ew zelamê ku jinek spehî û cemal husn û cemala wê heyî û vêca û jinik esîl jî ne yekî hera wî ra jî daweta wî dike bal haşa şoxlên şoxla neqenc va haşa bo zinayê va daweta wî dike ew dibîje çi ew dibîje înnî exafullah ez ji Xwedê ez ji Xwedê ditirsîm ez tiştê welî nakim. Yanî bi vê devera holî îmtihana hinde dijwar da û xwe muhafize dike. Û îltîfatê bi zinayê re nake, haşa tewessul û tenezzula zinayê nake ji bo xofa Xwedê. Ve raculun tasaddaqa bi sadaqatin fe exfaha hetta la te'leme şîmaluhu ma tunfiqu yemînuhu. Sinfek dijî ya însana ew e ku ber sêhka erşê Xwedê cih bibe û her kes li ber germha mehşerê kî ye? Ve raculun, zelamek e, yanî qismekê zelama ye, teseddeqe bi sedeqetin, xêrî kiriye, nefeqeyî daye, sedeqeyî daye, yanî orîkolîkî maddî kiriye, fe exfaha, vilê belê welî xefî kiriye, welî veşartiye, heta la te'leme şîmaluhu ma tunfiqu yemînuhu, welî heta ew Sedeqa bi destê xwe yê rastê dayî, destê wî yê çepê jî pê nizane. Ev mumkin e, destê mo yê rastê bide, destê mo yê çepê pê pê nehesî, pê nezan bi, ne mumkin e. Lê belê ev mana teşbîha wê ye ku mû gelê gelê xefî bide sedeqa xwe, xêra xwe mû enî ne ne ji bo reklamê, ne ji bo xelk bijîn oo çiqa merd e. Welî xefî kes pê nezan bi mû xêra xwe bike, welî veşêre Û heta dest ew ku destê moyê rastê doyî, destê moyê çepê pê nehesî. Ve reculun zekerallaha xaliyan fefadat eynahu. Vêca yek di jî ew ê ku li bin siha erşê Xwedê de sinfik di jî ew e, ew zelamê an ew însanê, zelam ne ne ku illa mêr, jin jî welî yanî çi jin çi mêr ferq nake, yanî mirovê zekerallaha xaliyan Welî bi tenê bi serê xwe û kes wî nebîne jî bîra wî Xwedayê wî bê, zîkrê Xwedayê xwe bike, em bîjî kelamê Xwedê Qur'ana pîroz bixwîne, fefadat eynahu, çavê wî tijî hêstir bibe û hêstir çavê wî biherikin, hêstir çavê wî birijî. Ha, Yanî ditirsî, ji xofa Xwedê ditirsî û ji bo hesreta bal riza Xwedê ve ditirsî, bije ez hom vî emrê me ev xwe me riza Xwedê tam dest xwe neyêxist, ez nebîme layiqê nîmetên wî filan yanî cineta wî, ez ê çi bikim filan welî ji xwe re bifikire û vêca çavê wî hêstir bike û bigirî. Ev jî yê bin siha erşê Xwedê de be. Em guhayê hedîsa 451ê. Ve an Ebdillah ibn Şixîr radiyallahu anhu, ji Ebdullahê kurê Şixîr hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qal dibêje, Eteytu Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme, Ez hatim nik Pêxemberê Xwedê, ez hatim cem Pêxemberê Xwedê, ve huwe yusallî, ewî min êrî nimêj dike, Miheqeq kol mizgeftê ye, kol mola xwe ye, nimêj dike, we li cewfihi ezîzun ke ezîzil mircelî minel buka. Lê belê çav yanî welî hinavê wî, welî mesela singê wî dikeliya, digiriya, ser nimêja de digiriya, welî zikê wî dikeliya, wey qûçxanê, wey qûçxana bikele, wey sîtla Bikele, sîtla ovê, sîtla girarê bikele ku çawa welî deng jî tê, welî deng ji singê pêxemberê Xwedê dihta, pêxember digiriya aleyhî selat weselam. Ji xofa Xwedayê xwe re miheqeq. Belê. We en em gihayê hedîsa 452 wê. We en Enes radiyallahu anhu. Ji Enes, Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin, dibêje, Qal, Qala Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam hûnî got, li, he, got kê? Li Ubey ibnî Ke'b, got Ubey kurê Ke'b. Enes dibêje, Pêxemberê Xwedê ji Ubey kurê Ke'b re, sehabîkê dû ye yê mezin, ji wî re got, Înnallahe azze we celle emarani en eqre'e aleyke Lem yekunillezîne keferû, Got, Xwedê emrê min dike ez ji te re sûreyê Lem yekunî, sûreyê Beyyîne, Lem yekunillezîne keferû hetta te'tiyehumul beyyîne, sûreyê Beyyîne an jî sûreyê Lem yekunî ez ji te re bixwînim. Got, Xwedê hûrê emrê min kiriye. Qale vêca Ubey, şey, Ubeyê kurê Ke'b got, We semmanî, Rebbil Alemîn navê min got, got ji wî re bixwîne. Qale ne'am, got belê, febeka Ubeyyun, Ubey girî, Ubey girî yanî ji keyfa re, yanî Rebbil Alemîn çawa navê min li cem xwe, navê min gote, gote here ji Ubeyê, Ubeyê kurê Ke'b re Lem Yekunî bixwîne, sûreyê Lem Yekunî bixwîne. Belê, em guhayê hedîsa 453 ve enhu, dîsa ji kê hatiye neqilkirin? Enes hatiye neqilkirin, qale, qale Ebû Bekrin li Umer radiyallahu anhuma, got Ebû Bekir, Îmamê Ebû Bekir, Îmamê Umer re got, ba'de wefatê Resûlîllahî, piştî Pêxemberê Xwedê wefat kirî. Piştî wefata Pêxemberê Xwedê, got çi? Intaliq bîna îla Ummî Eymen radiyallahu anhuma, em biçî serdana Ummu Eymenê. Ummu Eymen sehabîkî extiyar, navser, sehabîk yanî qenc ji bijarê, ji sehabên bijare bî, jinik sehabî bî. Got em biçî ziyareta wê, serdana wê. Yezûruha kema kana Resûlullahî, nezûruha kema kana Resûlullahî yezûruha, em çî serdana wê Ço wey weke çi? Weke çawa car û marna Pêxemberê Xwedê jî diço serdana wê. Pêxemberê Xwedê însanê kurî sosyal bî. Xweş sahabiyê xwe hebî. Got ev negot ev jin e, ev mêr e. Yanî ser wa dikirin, halê wa dipirsî. Belê. Belê. Çawa Pêxemberê Xwedê diço serdana wê, ziyareta wê, em jî biçî ser kelê bikî. Felemma inteheyna ileyha beket. Wextê em çoyî cem, em guhayî wê dê, me nêrî Ummu Eymen digirî. Felemma inteheyna ileyha beket, me nêrî girî, girî. Wextê em dîtî girî. Feqala leha, her du ka gotinê, ma yubkîke, tu çira digirî? Ema te'lemîne enne ma indallahi te'ala xeyrun li rasûlîllahî, ma qey tu nizanî ku Ew nîmetên li nik Xwedê û veca Pêxemberê Xwedê ji vê dinyayê bar kirî, guhayî wan nîmeta, ew nîmet ji dinyayê çêtir e. Yanî Pêxemberê Xwedê, yanî halê Pêxemberê Xwedê li wî alê çêtir e ji vî alê. Yanî Ew ji wê re xêrtir e, jê re çêtir e. Qalet, Ummu Eymenê got, Ma ebkî en la ekûne e'l en la en la ekûne. Ez ji wê re nagirîme en la ekûne e'lemu enne ma indallahi xeyrun li rasûlîllahî. En ez ne ji wê re digirîme ku ez nafikirim ew nîmetên li cem Xwedê ji pêxemberê Xwedê re yê vê dinyayê çêtir e. Ne ku ez ne li vê şiûrê de me. Ez wê zanim. Ez wê zanim. Ez ne ser wê digirî me. Welakinnî ebkî enne l-wehye qed inqata'a lê belê ez ji wê re digirî me ku Elhamdulillah. Bibexşîn, bibûrin xwişk û birên delal. Belê, welakinnî, lê belê ez ji vê re digirîm. Ebkî, ez ji vê re digirîm e, enne l-wehye qed inqata'a, wehî hat birîn. Pêxemberê Xwedê çû, êdî wehî nazil nabe. Yanî erab, eleqa ezman û erdê jê hat qusandin, wehya Quranê hat qetandin, hat qusandin, xilas bî. Qed inqata'a mine's-sema feheyyectuhuma feheyyecethuma alel-bukai. Vêca ev ştexaliya Ummu Eymenê, Ebû Bekir û Umer jî anîn heyecanê, anîn xelecanê û ew jî fece'ela yebkiyanî me'eha. Ew jî dest pê kirin bi wê re girîn. Giriyê wa jî hat. Rewahu Muslim. Ev hedîsa he Îmamê Muslim neqil kiriye. Belê. Em hedîsek dijî bixwînî. Em hedîsek dijî bixwînî. Belê. Ve an İbni Umer radiyallahu anhuma ji İbni Umer hatiye neqilkirin ji Abdullahê kurê Umer Xwedê ji wî bavê wî razî be qale dibêje lemme ştedde bi Rasûlîllahî weca'uhu wextê Êşa dawiyê ya Pêxemberê Xwedê dijwar bî, êşa dawî artiq vêca bimire, wefat bike, ew êşa wî dijwar bî, qîle lehu fis-salatî, hatin gotin ya Resûlullah kare mêj bike, yanî wextê mêjê, malî me piştî muezin bang dida, carna xeber dan Pêxemberê Xwedê ku were ji xwe, ji xwe ew bi xwe ço, lê carna bîra wî tanî. Wextê malî me nehat, hatin gotin em kes yanî were pêşiya me mêj bike. Qîle lehu fis-salati feqale murû Eba Bekrin felyusallî bin-nasi. Got bêjin Ebû Bekir bila ew pêşiya hewe bike, pêşiya insana mêj bike, bibe îmam. Feqalet Aîşetu, vêca Aîşe got, Înne Eba Bekrin reculun reqîqun. Ebû Bekir zelam yanî Ebû Bekir malî me bavê Aîşe ye. Got heşkê Ebû Bekir e, ya Resûlê Xwedê zelamêk dilnazik e. Zelamekî reqîqul qelb e, dilê wî nazik e. Îza qere'el Qur'ane ğelebehul buka. Wextê Qur'anê bixwîne ser nimêjê de, bîra wî yê tibêyî yê bigirî û nikare dewam bike. Yanî ew giriyê ji ser jê bistîne yê nikare yê nikare dewam bike. Niko bixwîne ser nimêjê de. Feqale muruhu felyusallî. Pêxemberê xwe dîsa tekrar kir got, Emrê min ê bêjîne bila pêş bila ji ber min va pêşiya xwe mêj bike. Malûm e pêxemberê xwe di nexweşiya wî giran e. Ve fî rîwayetin an Aîşete radiyallahu anha vêca li rîwayetik di de ji diya me Aîşe hatiye neqilkirin qalet dibêje gotiye, Qultu inne Eba Bekrin îza qame meqameke lem yusmi'in-nase minel bukaî. Wextê Ebû Bek vêca got min got pêxemberê Xwedê ya Resûl ya Resûlallah Wextê Ebû Bekir çûye cihê te, çûye mîhrabê, li pêşiya însana mêj bike, lem yusmi'in nase, nikor dengê xwe însana diseh kirin. Nikor welî Quranê bixwîne heta însan dengê wî seh bike, mînel bukaî ji girî yê bigirî û nikore yanî dengê xwe bi diseh kirin însana. Belê, hedîsik de, hedîsa 455 ê, Ve an Îbrahîm ibn Ebdirrehman ibn Ewf enne Ebdirrehman ibn Ewf utiye bi teamîn ve kane saîmen. Ji Îbrahîmê kurê Ebdirrehmanê kurê Ewf, yanî kurê Ebdirrehman ji bavê xwe neqil dike, bîje, Enne Ebdirrehman ibn Ewf bavê me Ebdirrehmanê kurê Ewf utiye bi teamîn. We kane saîmen. Rojî bî xwarin jê re anî. Yanî dixwena roja xwe yanî îftara xwe bike. Feqale hûlî got. Nêrî welê xwarin hat. Qutile Mus'ab ibn Umeyr radiyallahu anhu ve huve xeyrun minna minnî felem yuced lehu ma yukeffenu fîhî îlla burdetun în guttiye biha re'suhu bedet riclahu we în guttiye biha riclahu beda re'suhu. Wextê xwarin jê re hat, feqale hûlî got, Qutile Mus'ab ibn Umeyr radiyallahu anhu, Mus'abê kurê Umeyr şehîd bî, yanî behsa herbkê de dike, şehîd bî we huwe xeyrun mînî, ew ji me çêtir bî, ew ji me çêtir bî, ew şehîd bî, felem yuced lehu ma yukefenu fîhî, ti tişt me nedît em ji re bikî kifin, em wî bikifenînî li tê de, nav de, îlla burdetun, ebayekê wî hebî, Li ser rihê wî ebayeke wê hebî. În ğuttiye biha re'suhu bedet ricluhu. Me pî wê ebayê serê wî dinixumand, lingê wî dima kifş. Me lingê me dikişanda ser lingê wî, serê wî dima kifş. Yanî kifnê wî nebî. Ji xeyna ebakê kif nebî, em jê re wekî kifin ew jî tam ne timam bî. Me bi serê wî de dikira. Nixumanda lingê wî dima kifş, me lingê wî dinixumanda serê wî dima kifş û ti tişt tune bî yanî feqîr bî. Ve în ğuttiye biha riclahu beda re'suhu. Thumme busite lena mined-dunya ma busite piştî hingê dinya îmkanên dinyayê li ber me vebîn, malê dinyayê li ber me vebî, aha em xwarinê dibînî, cilê me, serê me cihê xwe de ye. Û ew qale u'tîna mined-dunya ma u'tîna hûn bînî ev ni'metên dinyayê Xwedê ni'metên dinyayê da me qed xeşîna en la nekûne en la tekûne hesenatuna uccilet lena en tekûne heselatuna hesenatuna uccilet lena em ji wê ditirsî ku ew xêrên me kirî mukafata wan li dinyayê de Xwedê bide me û em li axretê bimînin mehrûm em ji wê ditirsî ku em Ew xêrên qencên me kirîn berê ev nîmet ev xêra wa be û ev nîmetên he Xwedê dayî me em wa îstîfadê ji wa dikî û xêrê me nema be ji axretê re. Me yanî dinyayê de hemî xilas kirbin. Thumma ceale yebkî piştîngê dest pê kir girî heta tereke teame welî heta nekarî şîvê bixwe ji bo kela girî û ji xofa Xwedê. Hedîsik di hedîsa 456 ê ve an Ebî Umamete Sudey ibn Eclan el-Bahlî. Ji Ebû Umame Sudeyê kurê Eclûnê Bahelî hatiye neqilkirin, Ani'n-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme, ewî jî ji Pêxemberê Xwedê neqil kiriye, qal, Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye, Leyse şey'un ehabbe ilallahi teala min qatrateyni ve ethereyn. Di dilûp hene, dilûp, dilûp hene, damla, qatre, hene, ti tişt wey wa Xwedê hecî bike tinîne. Û di dews, dews wextê ku mû rê va diçe, Ew eser dibêjine dews yanî cihê cihê lingê ma di eser di dews hene ti tişt wey we xwedê hecî bike tinîne. Di dews hene ji hemî dewsa pêtir xwedê hecî dike û di qetre di dilûp hene ji hemî tişta xwedê pêtir heşwa dike. Qetretu dumu'in min xeşyetillah dilûpa ewil ew dilûpa girî ye ji bo xwedê ji çavê ma biherike ew dilûpa girî ye. Ve qetretu demin tuhraqu fî sebîlillah, Ew dilopa xwînê ye li rêya Xwedê de bê rijandin. Mû biçe herbê û bi kofra re şer bike, vêca mû birîndar bibe an mû şehîd bibe, vêca xwîna ma birijî, biherike, ew dilopa xwîne jî ji hemî dilopa pêtir Xwedê heciyê dike. Ve emel etheran, vêca herdu dews yê Xwedê bêhtir hecî bike çi tişt e? Fe etherun fî sebîlillahî teala, Ew dewsa Ew cihê lingê ku li rêya Xwedê de mû bihêle şûn xwe va. Welî mû rê va biçe rêya Xwedê de ji bo xizmeta dînê Xwedê, ka mû biçe herba kafira, ka mû biçe xizmetkek ya dînê Xwedê bike. Ne li herbê de jî ew dewsa mû têle li erdê ew Xwedê heş wê dewsê dike. Ve etherun fî ferîdatin min feraîdillahî teala ew dewsa Ji bo peyanîna farzik ji farzên Xwedê, em bêjin mû biçe mizgeftê nimêja xwe bike, yanî mû biçe cum'ê, mû biçe hecê, tiştê farzê Xwedê mû pey bîne, veca were de mû biçe, ew gav ji hemiya bêhtir Xwedê hecî dike. Rewahu Tirmizî ve qale hedîsun hesen. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gotiye ev hedîs hesen e, yanî ne zeîf e. Belê. Ve fil babi ehadîsu kesîratun. Bije Îmam Newewî dibêje li vê behsê de gelek hedîs hene. Ji bo xwefa xofê Xwedê mû bigirî. Mînha hedîsul Irbad ibnî Sariye. Yek ji ew hedîsa Irbadê kurê Sariye ji ew e. Qale we'azana Rasûlullahî mew'izatan Ew hedîsa gota ku Pêxemberê Xwedê we'z li me kir, wecilet minhal qulûb, qelbê me zirifî, qelbê me yanî muteessir bî pî, we zerafet minhal uyûn, çavên me pî herikî, çavên me pî hêstir kirin, we qed sebeqe fî babin nehyî anil bid'a, ev hedîsa het kû de derbas bî? Derheqê men'a ji bid'a, ew tiştê ku tiştê ku paşê dîn de peyda dibin. Tişta paşê dîn de daxilê dîn dikin ew li wê dê derbas biye. Ev dersa me li vê dê xilas heta dersê kiyameya din bimînin xêr û xweşiyê de.